تماشاوانên hêja niha jî em li cem dayîka perîxanê ne mirov dikare bibêje ku dîroka vî gundî bixwe ye em ê aniha mîkrofonê xwe dirêjê bikin em ê binêrin ka ew ê çi ji me re vebêje. Merheba yadê. Merhaba, Allah sır serem sır çavê min bixêr hatin. Gelek spas nav xêrê de bê ser çavê te ji nav Gulan bê. Dayê tu dikarî pêşî xwe bidî naskirin bi me. Ez navê me Perîxanê ye. Ez bixwe ji vî gundî me. Me 12 heb zarok li vî gundî anîn dinê. Maşallah. Em li vî gundî mezin bûn. Tarîxê me li vî gundî, her tiştê me, dêw bavê me hem li vî gundî em dijiyan. Gundê me xerab bû. Em ji gundê xwe terqiyan ev xaniyê me bû, xaniyê xwe hemû westê de bû. Ev xaniyê min mayîn kirin salê not û çara de. Wê demê bibore wê demê hûn li vir bûn wexta ku mayîn xistine de teqa. Dewletê pir baskîl me dikir her roj digir ser gundê me. Gund dişewitandin, mal şewitandin, îskence dan goya hûn ê bibin qurûcî ya jî hûn ê ji gundê xwe rabin. Bi zorê wext sala got 5000 gund xerab bûn, gundê me jî wê salê xerab bû. Millet giş derket, em jî ji gund derketin. Me mala xwe hiç dindir me got qey em ê vegerin. Me got wila hema qeysê 4 roj jin em ê dîs vegerin. Em çûn me mala xwe cî dihişt em derketin. Ama heywanê me hebûn, mirîşkê me hebûn, helokê me hebûn, terşê me pir bû yanî. Me heywanê xwe hinek derxistin yanî qantirê me, hespê me, bergîlê me, kerê me heme hebûn me berdan me got mêve gerin. Me berdan çolê lê me pez bir û em derketin em hatin heyanî yanî me got mêve gerin hatin got xaniyê me mayîn kirine bin. 4 mayîn kirin bin xistin malê me. Heya payîz bû mal tije bû. Yani her tiştê çele me kiribû hundirû. Heta kaya got me xizbû hundirû kaya ji bo heywên du qemyonka me xizbûn. Yeka nîska û yeka genim bû. Giş mat ê got xelkê xwar bir ev gundê tenişta me rane bûn. Dewletê bûn qurûcî ew wana xwar bir. Ê got bi Qereqolê bir herkes ê got mayîn kirin bin xistin. Zilamê min jî bi îskenceyê kuştin. Îja wextê got mala me wilo bû em rabûn terqiyan em çûn İzmîrê. Em çûn İzmîrê mala me tune bû, tişkî me tune bû, xelk li me hatin rehmê tiştik heyrekê dan me. Zarokên bi li wê derê ji xwe şixulîn. Em çûn ser Tevrika, em çûn ser Matota, em çûn li İzmîrê zarokê min ketin ber terzî merziya, gewrek difirotin. Em li wê derê 15 sala man. Xelkê xanî jî neddan me. Digot kufletê we hey zarokê we hin xanî jî neddan me. Bi lawkê min mezin li cem yekî cancî dişixulî. Ew bû kefîlê me yekî xaniyê xwe da me. Em tê diman 7 salan dixanîkî didiman. Piştî wê na got qedîfe qele xerab bû. Xaniyê xelkê xerab bûn ê got ez tê dib kirê jî xerab bûn me nerê nikarin hewan mehelê zengîna xanî. Ew derçima xerab bû yadê? Ew jî ji bo got kurmanc tê de bûn. Qedîfe qelê malê kurmanca bûn heyn wek Nisêbînê çawa Nisêbînê xera kirin xaniyê me kepçê lê xistin. Ew jî bo malê kurmanca kurmanc lûr ve hewiya bûn hevdû nas dikirin Kurdî diştexilên. Xebatê xwe bi Kurdî dikirin. Kurtira xwe pêk danîn. Ji bo xatirê got Kurda ji hev bela bikin. Xaniyê wana hemû giş xera kirin, dîsikirin nihaka xelê tu zanî bê çilo çê kirine. Wek va bajarê me kirin. Ji bo got Kurd li ku 4 hev digihên hev gerek wa ji hev bela wela bikin. Îja xaniyê got ez tê de bûm xera bû. Min jî ji min nehat xebatkarê min jî tune bû zarokê min jî yek hatibû Nisêbînê. Zarokê min jî xebata wa ku şixulê wa tune bû. Herekê dedî ji xwar jin siyaka jin anî. û ji xwar cêbûn ez mam xebatkarêm tune zarokê min jî 3 heb jî dixwendin. Min nikarî wî dara xwe bike rabûm mala xwe anî Nisêbînê. Sala qelê xerab bû mala xwe anî Nisêbînê. Sala got ez çûm İzmîrê li wê derê min dest bi dayîkê aşîtiyê kir. Sala got Niha tu endamekê dayîkê aşîtiyê. ez berdevka dayîkê aşîtiyê mijlîsa dayîkê aşîtiyê min. Li İzmîrê me dayîkê aşîtiya ve kir sala not û neh. Not û neh me dayîkê aşîtiya ve kir. Me xebata xwe di nav dayîkê aşîtiyê dikir. Heya sala got ez rabûm ji İzmîrê ez hatim Nisêbînê. Li wê de dayîkê aşîtiyê xebata xwe pêk danîn ez hatim Nisêbînê me dayîkê aşîtiya ve kir. El Nisêbînê niha di nav dayîkê aşîtiyê de min ez xebata xwe berdewam dikim. Yani zarokê min 2 heb çûne
و زلامê min jî bi îskenceyê kuştine. Dîsa ez naxwazim kes bimire, ez dîsa aşîtiyê dixwazim, ez dîsa edaletê dixwazim, ez dixwazim ku ev zilm bi dawî bibe. Ez dixwazim qencî û edaletik çêbibe. Talî jî ez vê nadixwazim. Em gelek spas dikin ya dê mala te ava em jî hêvî dikin ku daxwazên te hêviyê te rojek berî rojekê bi cî werin mala te ava. İnşallah em duakarin tümî jî em duakarin ku deriyê xêrê ji wa hebs û zîndana hemar vebe. Yani ji însanê me herkes li dêw bavê xwe vegere bi qencî bi aşîtî bi edaletî em vê nadixwazin. Her tim jî em tarafdarê vê ne. Em ne tarafdarê şerin. û ne tarafdarê zilmê ne. Kî zilmê bike em ne tarafdarê wan in. Ê ku aşîtiyê bixwaze tim em li denişta mezlûm û aşîtiyê ne.